Şandekê ji aliyê min Mintehîda Netewê Yekbûyî yanî serdana Rêveberiya Xweser kir Meclisa Rêveberiya Xweser a Şingalê. Di ser rewşa heyî nîqaş hate kirin. Êzidiya çi zor û zehmet dîtiye. Me yanî Aliyê Rêveberiya Xweser pêşwazî lê kir, him Tevgera Jinê Êzidî, TAJÊ, ew jî bi me re hadir bû û nîqaşê denbêjên wisa di ser rewşa xelkê me yê Şingalê, di ser gotgotkê heke îro li ser Şingalê têne gotin yanî dûrî rastiyê ne. Şingal ciyekî aram e, ew bi xwe jî ciyê neyê aram be bi vî rengî naçinê tê. Him çawa em ê karibin miletê xwe di Şingalê de careke dî kom bikin rewşa a miletê me hate nîqaşkirin. Yanî di ser van nuqta bû adê tir em ê bêjin vegerandina miletê me Şingalê bi çi awayî bête vegerandin, çima DAIŞ têne vegerandin miletê me hîç Nayê tevegerandin. Hûn jî vî rengî guhdar dikin çawa miletê me li kampa de rojane çadirê wan şewitin, dîmenê fermanê dîsa têne ber çavê me. Yanî di ser van nuqteyê wisan bêjin ê giring bû û hatina wan dam karibin miletê me bi rengekî em bêjin ê baş karibe bête Şingalê û Şingal vegere ser Wek em bêjin kewna xwe ya berê. Ji xwe berî niha jî têkiliyên me bi Emin Mintehîda re hebûn, bi Neteweyê Yekbûyî re hebûn. Her cî em bêjin yanî îstîfada miletê me ji hey têkiliyên me wek Rêveberiya Xweser ji yek alî me qut nekirîne. Ev jî hate nîqaşkirin yanî bi têr têkiliyên me bi têr bêne berdewamkirin em karibin Danûstandina bi tirê di ser rewşa miletê xwe û hûn karibin dengê Êzidiya bi devê Êzidiya guhdar bikin, ne ji devê hinek însanê dî ne xêrxwazê dî û ev tifaqa nehê cotmehê jî me di wir de rexne kir çima bê nêrîna xelkê me yê Şingalê xwediyê qediya Şingalê yanî hûn vê pîrozbayê dikin hinek însanê dîtir. Heke tîfaqê wisa li ser me bikin, kesê dibûyne sebeba fermanê. Yanî ev nîqaşê wisa çi bûn, înşela hevdîtin wê berdewam be.